هذه بربجن وبالا خواه تناك هيجي تو أرمانجا قالك شاشة بهشتي 14 سال دسر کوچکرنا هلبستوان کرد یه نافدار سیدای تیریج را درباست بن. سیدای تیریج د سالا 1923 دا لگنده نجموک یه گریدای پارزگاه حسکه جدایک بو. ناوی ویه راستی نایف حسویا. وک گلک هلبستوان کرد تیریجی د دبستان اولیدا قرآن دخوینا و فێری خوندن و نویساندنێ دبا. د ساڵا 1937 دا تیرێژ لە عامودێ بجه دبا و تێکیلiyên wî bi kesayetiyên Nola Cegerxwîn, Qedrîcan, Hesen Hişyar û Nureddîn Zaza re xurt dibin. Navê min Nayif Kurê Hesê Birê Dêwidî. Navê min ê Herekî Tîrêj. Di sala 1923 de ez hatime dünyayê. Piştî emrên bûye 7 sal min Qur'an xwendiye. Bê Qur'anê re min çend pirtûkê şerعî ji sala 1973 û heta 23 Adara 2022 ku ji dinyaya me bar kir, Seydayê Tîrêj li bajarê Hesekê dima. Cegerxwîn di dîwana xwe ya sêyemîn Kîme Ez de helbestek ji tîrêj re nivîsandiye û tê de dibêje: Ev xwendin û zanebûn nêzik dikin serxwebûn. Xortên wek te pir zana gerek bêjin nezana. Bila destên hev bigirin di vê rê de em bimirin. Di salên pênciyan ji 100 sala borî dîwaneka tîrêj bi destê hikûmeta Sûriyê hat talankirin û ji nav birin. Seydayê Tîrêj gelek berhemên hêja li pey xwe hiştin wek dîwanên Xelat, Zozan û Cûdî. Her wiha serpêhatiyên Kurdan di du cildan de ku di sala 2014 de li Îranê bi zimanê Farsî jî hatin wergerandin û çapkirin û her wiha Mewlûda Pêxember û hin berhemên din. Helbesta Bilbilê Dilşadî nûzayeka nû bû di dîroka helbesta Kurdî ya Resende û Tîrêj bi vê helbesta xwe derbasî gerdûna xweştirîn helbestên Kurdî bû. Ey bilbilê Dilşadî helwer bike fîgan, derdê me giran e ey bira birîna me kûr e. Gorî te bitin cerg û dil û mêla ku hemcan, dengê te yê xweştir ji ney û nay û bilûr e. Sêha we te deng yek ji sira bayê siba ye, hawêdî ji dengê xwişîna dehl û reza ye. Hawê sisêya ji bêhna şemamok û gula ye, lewra ku li dinyê tu bi nav û tu meşhûr e. Karwanê me vabrêketî lê şevreş û tarî, sermaye terezkuliyên di berfê her dibarî. Bahoza çalapek têne me ji her çarkenarî. Warê me welata ey heval rêça me dûr e. Çarhawîr me diz û keleşin têk dane dijmin, me ji hevra diqetînin bir bi bir heyf û mixabin. Qet çare û umêda me nemaye bilbilê min, meydane ji bo hirç û çeqel gur zûre zûr e. Bessam Mustafa, Rûdaw.